Wezareta Berevaniya Rûsyê dibêje betrola Sûriyê ji bo derveyê Sûriyê bi qaçaxî tê veguhestin bi rêya hin berpirsên leşkerî yên Emrîka. Wezareta Berevaniya Rûsyê proseya veguhastina betrola Sûriyê ji bo derveyê Sûriyê bi wêne belav kirin ku bi rêya heyvên bi dest çêkirî hatiye girtin û bi parastina berpirsên leşkerî yên Emrîkî jî eşkere kir. Berdevkê bi navê Wezareta Berevaniya Rûsyê Lîwa Îgor Konaşînkov li ser belavkirina hin wêne îro Şemiyê ji aliyê Wezareta Berevaniya Rûsyê ve dibêje ku wêne ji heyvên destçêkirî hatiye girtin ku tê de diyar dibe proseya veguhastina betrolê bi qaçaxî û di bin parastineka bihêz ji aliyê leşkerên Emrîkî ve bi rêya barhilgiran û ji bo derveyê Sûriyê Her wiha dibêje ev prose ji berî û piştî bi dawî hatina rêxistina DAIŞ li rojhelatê Feratê ye. Wezareta Berevaniya Rûsî wêneya nexşeya bîrên petrolê li Sûriyê ku bi rêya heyvên destçêkirî hatiye girtin belav kir û tê de karwana barhilgiran ya petrolê vediguhêze derveyî Sûriyê diyar dibe. Navborî got jî ku tiştên Emrîka pê radibe li Rojavayê Kurdistanê desteserkirine li ser bîrên petrolê û amaje kir jî parastina samanên petrolê û gelê Sûriyê ji aliyê Emrîka ve ne li gorî yasayên navdewletî û yasayên Emrîkayê ne. Konaşînkov serbar kir jî ku petrola qaçaxî ya bi rêya berpirsên Emrîkî ji bo derveyê Sûriyê têne veguhestin bihayê 30 melyon dolarên Emrîkî ne di heyvê de. Piştî Emrîka di vê dawiyê de hejmarek hêzên xwe ji hin bingehên xwe yên leşkerî li Sûriyê vekişandin, niha jî behsa şandina hejmarek din ji hêzên xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê û deverên petrolê li Sûriyê dike, ji bo parastina bîrên petrola Sûriyê ji rêxistina DAIŞ'a têrorist bikin.